Şaredariya Gela bajarê Kobanî jî di nava xebatên xwe de rêyên taxa Miktele bi kevirên şikestî sererast dike. Di çarçoveya xebatên xizmetguzariyê de û li ser daxwaza gel ev hefteyeke şaredariya Kobanê piştî kolandina xetên kanalîzasyonê li ser sererastkirina rêyên taxa Miktela yê li bajêr kar dike. Piştî ku rêyên taxa Miktela were sererastkirin dê rêyên li taxa Şehîd Kawa, Botan Xerbî, Botan Şerqî û rêyên navçeya Helincê werin çaksazkirin. Berpirsê Şaredariya Gel li Kobanê Mehmûd Şêxo da zanîn ku bi qasî kîlometrekê rê têne çaksazkirin. Em na hecer mukesir çêdikine beqayê şaran, şarayana ku ê ser sihî berê kolandî û ê ku nikolandî em beqayê dikine, cihaz dikine ji bo ji vê re. Teqrîben dorê hefta ke em va haretê dişixulne, dirêjê me çêkirî jî dorê kîlo hidûdî kîlometrekî de û karê me jî berdewam e înşallah wê rokê diriyê dînê wê biqedeye. Bi kon va haretê Miktelê heta merzelê Miktelê gî kamil gî beqayê dibe û hecer mukeser dibe ti şara me êdî ew namene. Êdî ji bo ziftê jî dime ziftê jî heta demekî salê tê ê wê de goreyî derfetê ku ku kiça ku derfet çê bê wê vana jî zift bibine. Înşallah em dî xwastî em kanin em xizmeta milet kin û xwastin jî va haretê wanê ku haretî herê sor û yê serf sihîtî de hatine kolandin milet pir zehmetî tê de dibînê.